هجان درباره پیامین دمیرتاش به تایبەتیان پشتی بویەرە مێرسینێ و بەرسڤە ڕادارên کەجekê ji hêjaya altantan siyasetmedar ji Diyarbekirê dipirsin. Hêjaya altan gelek bi xêratiya Kurdistan 24. Nakokiyên di navbera Demirtaş û PKK her rojê serçavê min. Her rojê zêdetir derdikevin holê. Gelo sedem çi ne? Sedem eve yani ana sual ji eve yani sedem ji eve sual ji eve gelo bi mücadeleyi hak u hukuk hem bi çek silah u terör hem ji bir rêya demokratik bi hevre insan kârı dimeşi yan ne? Ev cevaba ev sual kesin nayi. Yani cihamu dünyayı da silah, çek, kuştun, terör u mücadele-i rey demokratik behevre ne mümkün edilmişi. Yani eftişt li İspanya ceribandını, li İngiltere, İrlanda ceribandını, gelek velatê Latin Amerika ve Kolombiya, Nikaragua, Bolivya ceribandına ev ne mümkün. İşber wê havê ana siyasetmedarê Kurda jî hususen PKK jî gerek kararı xwe bide, zelal bike. Yan çek, silah, kuştun, terör, yan jî rêya demokratik û müdafaa-i hak û hukukê parastina Kurda. Ev tercihekî yani ev hilbijartin berdewamî HDP tê tuhmetbar kirin weke baskê siyasî kerem hoş bî weke baskê siyasiyê PKK di navberê de demekê pêştir jî Selaheddîn Demirtaş banga danan yan jî bêdengkirina çekan ji PKK kiribû. Bi re'ya te di navberê de heta niha çi ye sedem ku PKK xwe yek alî nekiriye? Ya siyaset ya çek. Ji xwe em dizanin bi çek tiştek dest neket. Evet. Erê. Ev suala gelek mühim, cevap jî gelek mühim. Ana li nav Türkiye'de jî devletek Kur nexwaze PKK çek berdi. Ew bi şerê PKK ew rejimê xwe, ew siyasetê xwe, iktidarê xwe dewam dikirin. PKK mahane dikirin. Bes PKK gelek zanibı. Yani ev rê nerewe. Yani bi siyasetê İran, bi siyasetê Amerika ne bercivendê Kurdayê. İjber wê havê ana devletê Kur jî nexwaze ew gerillayê Kurda çek berdi. PKK jî ana ziddi ew rê demokratik dimeşi. İjber wê havê ew qerarekî mühim e û wekt jî qediya. Ana mesela hilbijartin heye eger ana wî duruma me wilo dewam bike kes nikare bi HDP re eşkera tekilî bike yekîtî bike. İjber wê havê gerek ew qerar zelal bibe ew gotina Selaheddîn Demirtaş ji ew e ez bi xwe ew 10 sal, 20 sal, 30 sal aynı tiş dibêjim û min jî qebûl nedikirin. Mixabin Selaheddîn Demirtaş jî berî 5 sal, 6 sal, 7 sal ji min destek nedayî. Eger ew mesela berî 5, 6, 7 sal ew salekî ew sala pêvajo yani aşitî eger bi qerarê xwe rast bikirana ew mesela îro baştir bû. Başa çima divê demê de axiftinên Demirtaş ji yên HDP cuda ne? Çima heta radeyekî aşkera li dijî PKK ne yan jî wan aciz dikin bi awayek ji awayan. Miriv dikare bêje Demirtaş ji HDP qut bûye û êdî eger ne bifermî jî bi ev rastiye? Ana ez
yani az nikarim tişki bejim. Çünkü ev cevabı bir sual Cem Selahattin Demirtaş'ı yani nikarı kud bike gerek ikna bike. Yani HDP'ci, PKK'ci gerek ikna be. Çünkü zaman nemayı. Yani hayal bijartına haft haşt mehmayı wan rojan yani ve eko em derbas dikin ve rojan gelek mühime eğer ev karar rast nebe beri hilbijartınjı pişti hilbijartınjı em kurda em nikarın tişki safi bikin tişki kazancı bikin. Başa. Dibêjin AKP heta amadeya eger neciviya beha di nava kêvanekê de. Heta amadeya digel o celan jî bicive tenê ji bo qazançkirina dengên Kurdan di helbijartina de. Ya di navberê de dihête merakkirin. Erê gelo li ser HDP bandora û celan yan jî ya Demirtaş zêdetir e. Ji bo helbijartinan helbet. Ev jî sualekî giringi yani mühimi Abdullah Öcalan jî tesîra wê hukmê wê ser taraftarê wê ser ew zilamê wê gelek xurt e. Yani Kandil jî ew tabii işê wan e. Bes işê me em dibêjin gelek ew karar zû wê bidine ve ji wî hilbijartinê de ev fırsat gerek em wanda nekin. Yani gerek evet. Em tişkî kazanç bikin. Kazanca Kurdan di destê opozisyonê yan jî desthelata nihaye her du jî propagandeyan dikin, her du jî behsa mafê Kurdan dikin. AK Parti dibêje me çareser kiriye pirsa Kurd. Kîjan baştir e di vê demê de bu Kurdan? Şimdi ev jî tişkî demagoji yani demagoji gotina wala şaşobaşoyî yani nizanim kurmancı demagoji çi bes ana mesela AKP Birêz Tayyip Erdoğan dibêjî em meseleyê pirsê Kurda em hel kirin. Berî inkara Kurda hebe. Yani digotin Kurd tuneyî, kurmancı tuneyî, zimanekî çiyayî, nizanim 400 kelimeyi, 500 kelimeyi tamam. Yani ev tişta qadiya. Bes pirsgirêka Kurda hîn hel nebûye. Yani zimanê zikmahî yani perwerdeyî û navê gundê me, welatê me, bajarê me û ew tedrîsat xwendin yani gelek tişta hîn hel nebûye. Ji ber vê havê yani gotina Birêz Tayyip Erdoğan jî demagojiyî ne wek berî yani meseleyi Kurda yani ne vek beri 40 sal, 5 sal, 6 salı bes hinci gelek probleme meheyi. Opozisyonci yani muhalefetci yani opozisyon İngilizi, muhalefet Arabi nizanım yani evci ser halkirina meseleyi Kurda tişki nabêjin. Yani CHP'ci hin bele yani tişki zelal programa wan çiye vaade wan li Kurda çiye hin zelal nekirine. İjber viha ve Kurdji hin velo hayiri mana hayiri. Hêja altan bibûre ez vê mijare bibîre hewa tînim di vê demê de lê neçarim. Mesela pêşî seredana de çi dibêjne navê wî Erdoğan ji bo Amedê zîndana Amedê dihêta girtin. Dizanim babê hewa jî bawerim li jêr eşkenceyê li wê derê rehmet kiriye li gorî agahiyên min standine lêborînê dixwazim di vê pirsê de li ser vê mijarê û di vê demê de lê bi re'ya te çima di vê demê de pêşî hatina Erdoğan bi du rojan zîndana Amedê dihêta valakirin? Debekî zîndan dihêta avakirin çima efûyek nehatiye derxistin? Çima kesên ku têda ne nahêne azad kirin? Çima dihêne veguhastin? Yani armanc di vê demê de pêşî seredana Erdoğan ji bo Amedê û valakirina zîndanê çi ye gelo? Armanc tabi herkes zane ji bo hilbijartinê. Bes xwezî her me hilbijartin be. Her me. Yani hilbijartin ji bo me fırsat e.
Yani carna dibêjin derewa dikin, işte dilîzin, nizanim ji bo hilbijartin çê dikin, ji bo berjewendiyê xwe ew problem hal dikin. Xwezî her me hilbijartin bi, her me. Hilbijartin jî fırsatê ji bo me, yani ji bo Kurda, ji bo mazlûma, ana walakirina ew zindan tişkî baş e. Bes daxwaza me ew e. Yek hemû mehkûmê siyasî Kurda gelek berdin. Yani heqî dikin. Dudo gelek ew hepsxana, yani ew zindan jî wê bikine muzeyî işkence, yan jî muzeyî insaniyet. Yani daxwaza me ew e, gawekî baş e yani. Gelek spas بۆ mêvanê min ê hêja altantan siyasetmedar tu her hebî spas bû şirûveyên heweyên dewlemend.